Em ê beriya tundiya ser jin bixwînin. تسليم وأنا بالأصل أنحدر من جونيه ودرست وقد أدركت قضيتي من عائلتي. Me di vê şoreşê de bêhtir xwe nas kir, em bêhtir pêş ketin. Bi rastî em niha yanî em hazir in em jinê derdorê xwe jî em perwerde bikin ser vê tundiyê, em ser wa rakin. Bi rastî jin jiyana û her tişt e jin. Beriya vê şoreşê bi rastî em hinekî li paş mabûn, me xwe nas nekir lê niha em weke jin em hemû beşa de em kar dikin. Jin him di saziya de kar bike, him qadê eskerî kar dike. Yanî em me xwe nas kir bêhtir ji her de wextê ku beriya vê şoreşê bi saya Serok Apo û felsefa wînakê bi rastî em weke jin em xwe dibînin her tişt di vê şoreşa Sûrî de. وأصدقاؤنا في المدرسة من أبناء الموظفين الحكوميين من العائلات الكمالية. استمر هذا الوضع حتى التحاقي بأنشطة الشبيبة. ومن ناحية أخرى هناك العديد من الكلمات والأساليب التي يستخدمها النظام بنفسه. Ji xwe em dizanin demeke dirêj hemla tundiya ser jin wek bernameceyên xwe ser dest pê kiriye seranser Bakur Rojhilatê Sûrî. Em dizanin ev hemla dest pê kiriye bi giştî awayê xwe milê semînera de bê, milê civînê girsayî de bê, milê di meş û mîtînke yanî gorine çêkirin li seranser. Îro wek bajar jî em wek bajarê Tirbespiyê civîneke bi giştî ger re me li dar xistiye ji bo ku em vê rojê em jî di milê semînerekê de bidine xuya kirin. Tundiya ser jin bi her awayî gotê kirin, siyaseta vê dema ku yanî şerên tê kirin. Yanî em dizanin di vê dema dawî de jî siyasetên ku têne kirin taybet li giştî yanî milî bi giştî milî bi hevalê jin têne hedefkirin. Çi milî de bê milên şerê taybet bê milên istihdafkirina wana kê yanî tê kirin. Em jî wek jinên giştî em bêjin navça Tirbespiyê îro bi giştî miletê xwe kom bûne yanî civînek hatiye derxistin. Yanî îro li bajar bi taybet gelên bajar tê de hazir bûne di milê komîn û sazî û gundên girêdayî bajarê Tirbespiyê. Yanî hedef û armancê wek hemla gompêra bûne wek xweser. Yanî em vê zilm û vê şkence û tiştê ku ser milê giştî de tê çêkirin ji xwe civînê me berfereh yanî giştî tê de hazir dibin. Di her du mila de hazir dibin hem xweser û hem hevalê zilam jî. Yanî hemleke tewawî tê kirin dema pêş de jî em hewl bidin heta ku em karibin tundî giştî awayê xwe em karibin em bidine sekinandin ser jinan.